Bînerê Têja û Xoş TV, bînerên Kurdistan 24 ê. Em ji wan kenalan bûyn ku yekem car bi şêweyeke gelekî bisanahî û bi sivik bînerê xwe têbigehînîn û rastiya Ewropa bo hemî bîneran diyar bikîn. Medborgarskap kan du ansöka först efter du får permanent uppehållstillstånd. Û dengê wê dihola ji dîr dihat. Ewa digotin ya xweş e, me nêzîk û dîr bo hewe diyar kir derket ya nexweş. Ê dibêjin pa tu çi dikê wêrê payên bo dihavina Ewropa. Jiyana Ewropa heke li derê xwe bo nimûne xwe tu xwedanê xwe restorantekî bî, kompanyeka bi cî jî te hebîtin, baş bizane hema 25 salî jî bo te mînîtin tu yê memnûn be. Yanî hikûmet cîranê te ne û şinîka şirîkê te ne. Ev bajêrê em lê navê wê Antwerpen e. Bajêreke li Belcîka. Hema xwe navê bajêrê ez li dî framana navî geriyam. Antwerpen yanî çi? Derket xwe navê vî bajêrî yê girêdayî ye bi zerîbê noza çi ve. Min jî diviya kesekî bibînim di nava sentromê Antwerp de kurdekê me restoranteke mezin ya heye an ku ev cihe gelekî giran e çunke tu restorantekê vekî li cihekî wisa baş bizanin ke bi hend îcarê û kiriyê detin hema ha ha kurt û kurmanc xudanên dikana li vêrê hez nakin bine serê heyvê vica fakture ma dihên ma dê kivît tu vê cahên hema tu vê ranagehî. Em di li gel wî piyasekê jî kîn û çîne cihê karî wî. Gotî li vî bajêrî destpêka an ku dema tu tê di vî bajêrî de dikevin de kesekê sayê gir yê zexm hebû ewî kesî gotî herçî dihate di bajêrî de zerîbe nedaba. Ya gumir ku hudud û destê wan jî Dest rast yani li Xronoplas cayekî hel vê. Xwe destê ya reklam hemiyê dana li vê. Got dest jî vedikirin. Gotî îna gotî hindî destê wan jî vedikirin vê dizanê vê dixwe nedidayin. Gotî yekî ji wî zeximtir hat. Gotî yekî ji wî zeximtir hat. Gotî vica ew ê zexim destê wî birî. Gotî destê wî vica haftat avê da. Antwerp gotî ev axivina hinêş Antwerpen hatiye yanî Destî pavê. Destî pavê. Destî pavê. Navê bajî destî pavê. Bele hepçine xwe nam bu ma got. Dirist hepçine. Rast. Çekim dirist got. Ha dirist. Allah mi çara zay. Cam jî zayibet xwe bin. Ha şarî xwe bin ha. Rastî rastî bêjin bêjin zaribe bi çika piçikî kêm tireş hemî dewletê te. Ha baştir e. Cê canê bu canê xwe. Ez berhim defte. Çiko braderê Ezetê restorantek cihekê gelekî hesas da. Nozam katê kiraş bu çêbît bu kameramanê me. Eve Sentrumeke an ku miheta qitarê ye ya pasa ye. Bele piştê qitara verê. Piştê qitara. Sînemaya verê. Sentrumê Sentrumê Antwerp eve ye. Bele. Ew te restorantekî hey bo nimûne restoranta te wekî pisyar kirî girantirîn restorant ku ku meblex. Bele. Bu çi wisa giran e? Xwedê cihê lawe, cihê lawe daîma şûleyê jê fûl e. Bele şûleyê jî yê hey daîma. Yani vêrê cih cih biha ye. Cih biha ye. Ha nîskî nîv milyon e, nîv milyon îro. 400 000 euro wisa vêga yani dena nexweş. Em ne bexîrî. Bu çi hatema hatine def restoranta hewe me behsî zarîbê û zikat û yani vara cara gote heger me neda destê me destê me bibrin. La la em dey heta keçi mişkîleynin. Bu çîzek hene ez reş şûn dikin. Xwedê reş ew ne wan navê zarîbêt xwe bidan. Zarîbêt amile piçek giran in. Erê bû nimûne kes amile te bim. Belê. Amile te bim tu sed û 1500 bide min îro spî. Belê. Ew 1500 îro li ser xudanê şûlî dibine çend teqrîben? Heke resmî bît, resmî fûl 8 saet yanî şab dem, yanî 1500 jî teqrîben zarîboyî didem. Yani nîva wê 1480 îro zarîboyî didem fûl. Ca ji ber hin dew reş didene şûlê. Bas ez ne meseleyê min fûl in emî ez hekî 2500 yani bes gelekî ji rastî. Gelekî ero bes paçe serê te mirtah. Ez xwe ez xwe dijî wanî nim ev ev reş şûl dikin yani welê kirî yani yani nîvek bide de amilê nîvek jî de hikmetê. 3000 euro mirtahtir e. Bê ser kontrol te. Gote kontrol hat. Gote berê xidmeta kontrol ta fûl edî. Gotî gotî Romayê gelek e. Romayê gelek e. Belkî 400 500 sal hiç kontrol nate verê. Şikaş te nabe. Şikana ve çika lê dem berê xidmeta firmaya çend amil hene çawane. Bende heta kenat elhamdülillah. Ben jî. Hem tiştê Bê minetî. Gelek baş e. 20 sal li vî bajarî jî. Ev 20 sala çawa borîn? Xwedê gelek baş e û ev 15 sala şûlê min yê met'emê ye. Beş şûlê met'em. Boç Kurd beş şûlê met'em dikin? Xwedê têne vê bes wî şûlê zanin belkî. Tu vê ev şnî te tu çi bixînin. Nêrweyne gelek hez xwarinê jî dikin. Ez mala xwe danî wisa hez xwarinê dikin. Gelek baş e. Wekî dî bû nimûne ev sentromê vî bajarî gotî gelek mîn heta direng Kêm bajêr vekirî ne heta direng île sentrumekî wisa hebîtin. Eva senter e heta spêdê yanî alem wisa hewş dev e. Gelek baş e. Vêca berhendê hemî gava. Hît zanin Antwerp ev bajêrê henê nêzîkê 160 lûxetet nav dayê nêzîka. 160 bi 170 lûxeta yanî xelek 170 170 lûxet li vî bajêrî de ax zimanan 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 ha. Çawan İbrahim Evet çiye çawan İbrahim Hevalakî me diye baş tê sindî ye Kurd Kurdî me ye hemî Kurd gelek bu te Kurd xweştir Kurda de şûlî yan alema biyan Ala Kurd bo çike ezmanê me ya û kültürê me ya ê ku fam dikin yanî xweştir e. Serê ku du hesab ke. Na Rojekê nayê mesela yek nayê de horî koyan dikin mînî. Bes belkî min zanî gotî gelek cara li bara tu dêkî de şûlê vit evit bara dijînî vit bara mezin bûyîn û te ma persî bête got dest pê derwê me şûlî. Xwedê ew ê vora mezin wî wasana te biçekî hin hez bi şûlê wisa nake. Hezan qanûnî ne ne qanûnî ne ew hez bi şûlî nake. Gelek baş. Bes yên me nayê vê tên şûl tên. Em herê hatîn. Bû nimûne sehkerê ev xarnêt me Kurdan e. Belê. Xwedê bacareşka. Bacareşka guştiye ev jî ya guştiye pitoto Hocam mirîşka ya xilas bû. Erê. Birinca û sabora fasulye. Belçikî va dixwin. Xwedê Belçikî jî dixwin yê tfêl bû ne jî tfêl. Bes aglabet tiştên me Romanî û Albanî gelek dixwin. Romanî û Albanî. Û Kurd tên. Xwarinê te jî tusan e diyar e. Xwedê ihtimal e ez to min nexwînê te rastî bes to dixwin gelek têne vê. Gelek baş e. Em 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 saet 11 spêdî hatine dev min dîtin de kesa avko birinc dixwin. Xeman de xilas bûn here Avko birinc tu nemayne. 11 spêdê em ê hatîn avko birinc nemayne. Ev heşt sal ez li Ewropa me, ez li gel Îzzetî şûlê dikim. Em gelek mirtah in gelek. Bi rastî gel car xelkê ji Kurdistanê jî tê def me, seredana me dikitin, Kurdê me yê di Kurdistanê tên vêrê sefre, seredana me dikin, xwarinê def me dixwin, sebrê me pê tê. Xerîbî jî nexweş e rastî, em gelek li heşt sal e terî me ne li vêrê. Bes wekî ew Kurdê me yê tên ji Kurdistanê hez ji vêrê nakin rastî. Teqrîben 20 rojeka heyvekî dimînin bêhnana teng dibe, dibêje bi Xwedê sebrê me li vêrê nayê, Kurdistan gelek xweştir e. Carek dî zivirin. Yanî heta dikin 20 roj, 25 roj teqrîben bêhnan gelek teng dibit. Ekser zivirin namînin. Û em ji rizqê me ket vêrê û lê hatê nesîb e û Xwedê herêkî bûyî ça nivîsiye qedera wî dê wesa bidin. Li Ewropayê hemiyê her penaberekê bête Ewropa baş û baş bizane tu pêdiviyê parêzerekî. Arîşin Kurda Evrike li Ewropa heger ez bêjim û yê dî bêjît û yê dî bêjît belkî aha hîn bawer nekin. Me got ev rike da biçîn qesta ê ji mezintirîn nivîsîngehên parêzera bikîn û ew dê baştir me têgihînin ev rike rewşa penabera li vê rê çi ye ne bes ya me Kurda hîn hizir dikin bes me Kurda arîşe hene. Her yek di wekî xwe axivîtin. Me got parêzer ev e cihê wan e û şûlê wan e, ew dê baştir me têgihînin. Li Swîdê baran gelek gelek têtin û zivistan tu jî xir befrin ya maşallah maşallah. Kerem kin em dê nûke. Ê ji arîşên ku gelek gelek arîşên Kurda li cihekî evrikek kom dibin an ku her Kurdekî li vêrê arîşe heyne sera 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 nebûna îqamê an ku mafê penaberiyê. Geleka bo nimûne hindek arîşe hene ew arîşe tenê yanî îqame jî hene an ku mafê penaberiyê wergirtiye bo du sala bo sê sala piştîngê ji wan standiye bi her rêkekê bi her şêweyekî. Ev nivîsîngeheka Ya parêzeran e ku li bajarê Göteborgê li Swîdê gelek bernyas e. Li vê nivîsîngehê Kurd û Swîd kar dikin an ku parêzerên Kurd û Swîd kom bûyne. Projeyekê ciwan ev wekî xizmeta Kurda kiriye ka em Silav û rêz Mamoste Abdullah. Tu çawa yî baş î? Rewşa te çawa ye înşallah? Tu baş î înşallah? Ya Swîd tu bînî baran e baran e baran e ya. Maalesef her roj wisa ye. Havînê tewe baran in. Her baran e Swêd. Zivistanê tewe jî selace ye, micemîde ye, befr e. Mixabin, mixabin. Spas, em baş in. We dibînin em baştir dibin. Zor spas. Kurmanca tu kurmanc î? Ez kurmanc im, hemû lehçeyê ziravê kurdî ez baş dizanim. Erê lê min pirsa te kir, kurdên me vê derê got soranî jî pir baş e. Erê. Soranî jî belê, soranî jî detwanim biaxivim. Kurdî zor zengîn e. Gelek gelek baş e. Kurd jî zengîn in, Kurdistan jî zengîn e, zimanê kurdî jî. Ey şirîn e. Şîrîn e. Ey maşallah. Mamosta Abdullah min pê biçe jûrê. Mamosta Abdullah ku parêzerek e, di nava vê nivîsîngehê de çend sal e di kar dike? Teqrîben 17 sal in. 17 sal e. Wekû wekû parêzer li li Swîdê. Erê, wek parêzer. Boçi ev nivîsîngeha henê bi nivîsîngeheka Gelek arîşên Kurdayê penaberiyê têne cem we. Yanî ji ber ku yekem tişt sebeb zimanê kurdî, yanî lehçeyê zimanê kurdî em dizanin, zimanê dî yê Rojhilata Navîn em dizanin û baştirê jî yanî ji ber ku siyaset, qanûn, sîstema wira em baş dizanin, baştir em tê digihên, baştir derdê mîlet em fam dikin. Lema arîşê xwe tînin def we. Erê. Ah gelek baş e. Birader ah Sîmon e navî. Erê ew jî hevalê me yê Parêzer e? Parêzer e. How are you Simon? Are you fine? Yes, I'm fine. Hûn murdu? Bra. Bra, bra. Gelek baş e. Simon xwe Swîdî ye yaş min be? Belê, belê Swîdî ye. Li Mamoste Abdullah li bo nimûne li nivîsîngeheka wekî ya ya parêzera wekî vê baş e Swîdî û ne Swîdî tê de kar bikin çi baş e wê heye? Yanî baştir e mirov ji tişt hev fêrî dibe. Yanî em ji mîletê Swîdî tişt fêrî dibin, ew ji me fêrî dibin û kesêk hotî jî çunkî qanûn sîstema Swêd e. Sîmon bila behsa wê yekê biketin arîşên Kurda hero çêdibin çi ne wekî çi gelek baş e. Ja, men det är upp, upp, arbets och uppehållstillstånd är det primära som vi arbetar med. Qeziyê lêcû, îqameyê şuxul û lem şemil, eîle wan qeziyana mûjûl dibin. Lê zêdetir sereke îqameyê lêcû û şuxul. Bo nimûne li vêrê hene mafê penaberiyê anko îqameya wergirtî bo du sala û sê sala piştî hingî wextî xulas bû bûnî nekirî her wî demî ew jî arîşa xwe her tîne def hewe. Belê eger yan îqame taze nebû yan refs girtin wê demê tên cem me em îstînaf dikin. Alîkariyê dikin, rê û rêbaza nîşan didin belê. Gelek baş e. Hatina min bi vê rê keyfa min çi hat? Badînî, soranî, kirmancî hemî li vê rê erebî, tirkî hemî li vê rê hazir bûyne. Gelek ya nexweş e. Mamosta Abdullah bo nimûne eger niha ez gel Sîmonî baxivim ey bêt bo min tercûmaniyê biket ez nizanim ev e kî ye. Û mutercim zîka dê çûla xwe bi ser re fînit û çît. Rast e, rast e. Lê eger me hemî ziman biaxivê baştir fam dikê, yanî her tiştî baştir tê dikê. Ew jî nîmetek e yanî rast e, tiştekî baş e. Çendê sedê bo nimûne ve xir qediye ne li dev hewe. Çendê ji vana sedê îd kurdan e. Yanî gelekî rengîn e, ji hemû cîhanê ekê me hene, mîwekîlê me hene. Piranî Rojhilata Navîn in. Yanî dikarim bêjin belkî 30%, 40% Kurd in. Xelkê Ereb hene, Faris hene, Tirk hene, Azerî, Afrîqî û gelek deverê dî gelek însan hene. Gelek baş e. Min pisyarek heye çi jê re min ev pisyare ji parêzera nekiriye. Taybet li Ewropa dilê hewe mîn te bi wan kesa ve penaber e. Yanî min arîşek îna defte. Yanî wa xweş e bo nimûne tu bizanî Kurdek ev rike ve çendî sal e li vê rê bê îqame. Yanî tu çend çend Pê ve têne girêdan yanî dilê we mîte pê ve. Belê yanî mirov yanî mihemî jî bibê hîsiyetê mirov mirov e û taybet mirov kurd bibê ji Rojhilata Navîn bibê baştir êş û kederê wan tê dike. Wê demê êşa wan, eka wan, problemê wan baştir fam dike û kesek jî serkevtî bû em pê kêfxweş dibin. Gelek baş e em gelek gelek spasiya we dikin. Kêfa me têtin dema em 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 êk ji. Kurdên xwe ev rike berniyaz bûye li vî bajêrê hene ku parêzerek serbilindîn bi kesên wekî ew e. Çawanî baş î Sîmon? Ya baş im tu çawanî? Gelek baş e. Swîdiyek û gencek ew ê jî bizanîtin. Gelek gelek baş e. Em gelek spasiya we dikîn. Spas ji we re. Em jî pa serbilind in. Em çi bikin em demdarê qezderê mîletê Kurd in, mîletê Rojhilata Navîn in. Gelek spas mamosta Abdullah zor spas bo te. Zor spas Sîmon. Em dê du bibînin. İnşallah. Ama bêje inşallah tu jî. İnşallah, inşallah. Gelek spas. Di bernamek me yên çûyî de heke li bîra heve bît, me behsa hindê kiribû, erê dema dibîte bêhnvedana me ya salê û em biçine welatê xwe. Çi başî tê de ye û ew çûna me bi welatî ya baş an ya xirab e? Em dê behsê Kurdan kêm bo nimûne. Kurd çend çine Kurdistanê hîç heyvet wan ane. Piştgiriya sefrên Kurdan bo kî ne? Bilî ku tiştekî xweş e bo wî kesê ev ê çite welatê xwe, welatê me Kurdistanê her bo babetê taborî ve taben pê ve girêdayî ne. Çunku ew kesê ye ku çîte wêrê kêmatî dê çend Çend meblexekê parê lê serf ket. Daimen çantaka me her zêde ye. Gelek baş e. Çantek zêde dibîte. Çantek zêde Da em bizanîn ew çante dema Kurd divêre çine Kurdistanê dema tên ew çi li gel xwe tîn hindek tişt hene em hemî gel xwe tîn. Gelek baş e. Em di berev Kurdistanê çîn. Belê. Stafê me li Kurdistanê çavpêkeftin hene. Dikel wan cihên ku Kurdê me tişta ji def wan dikirin. û tîne Ewropa. Hazir in? Da biçine Kurdistanê. Min hinde me emeliyet heyên Swîsra û li Emerîka deh dehe dibe, bîst bîste dibe. Lil exas Sîsiyê. Sîsî êkê hey li Emerîka Mesîhî ye. Varke ez bijim her sefra tê teve 30 kîlo 25 kîlo dibe. Bo Ewropa tiştê law çît bo wa. Bes bo xelkê Ewropa evê Kurdistanê ji Ewropa tête Kurdistanê bo wî tameka diye ji welatê xwe bikerê. Gelek cara meselan Mişteriyê bo me hatî ji derveyê welatî. Ya gotî bar bike baharate meselen karî, filfil li derve jî hey bes ya heva bi tamtir e. Û baharate tu sayê xerîb meselen yê nîskan e, yê mirîşka firnê ne, yê zalatê, yê şêx meş ya tu sa yanî talebî gelek a li ser hey. Barabtir talebî ya li ser baharate ye rastî simaq e, qeysiya kurdî ye. Meselen vika vê hijîr e, ev çi tusan e? Ev li wêrê dikêm. Bora pitirê vê gavê xelkê me yê derve tête vêrê bi cilobergên Kurdî kirin. Bo nimûne bora pitirê jî li welatê Almanya têne vêrê. Ji wana jî bara pitirê xelkê me ji ev Ewropa tên ne ku meselen destekî diben an şelwalekî ewekê bara pitirê xer du sê desta diben bo xwe diben bo biraderê xwe diben heta melverê yê dayne hevala yê birîn bo hevalê xwe yê ecnebî yê biyanî diben gelek carayê tatîne vêrê Almanyê tatîn Holandiyê tatîn her bo cilkêt Kurdî çimkî setkenê tişteke li defa jî tiştekê cana yanê ne ku tişteke ema pişt guha vêtiye gelek gelek heza xelkî jî ya li ser hey ne bes em bêjin xelkê me bes Kurda ewana. Hindek bajêr li hindek welatên Ewropa dibînî bajêr bi navê Kurdayê Berniyas e. Em hatine vê cadê, di vê cadê de. Neke tu îvarî bêvîr deste adê wisa bî ser serem pismam ser serem bira ser çava hindî Kurd hene Badînî û Soranî û Kurmancî Sazakî li her her çar parçên Kurdistanê Kurda di li vêrê bînîn. Demal tu li ser van cada dihê û diçî divêtin tu gelekî mijîl nebî çimku dê gelek silav ke xelkî û hemî jî Kurd û li bajêrê Kîlê restorantê Kurda Kurd gelek pêdivî ne çunke gelek genç hatine vêrê bo nimûne hêj zigûr din anku xêzan nînin Anku mafê penaberiyên dekanî ne. An heger xwe mafê penaberiyê jî hebît gelek cara tu pêdivî xwarinê di kurdî dilê te çi tê. Ji ber wê kurda gelek karê di restoranta li vî bajêrî kirîne. Kurdê di me gelek fêrî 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 hindê bûyne ku kulturê me kurda nîşa Almana bidin, nîşa Holandiya bidin, nîşa Fransiya bidin. Kurdekî bû nimûne ev rike bi rêka restoranta xwe Nîva restoranta xwe dîkorê kurdî çêkiriye. Alman gelek qesta wan cihat kin ew dema xwarinên kurdî lê hebin, dîkorê kurda lê hebîtin em dê berev kak Welî dîçin. Kak Welî silav û rêz. Tu şê bîye vêrê kakê min. Bilek çawanî başî. Kak Welî silav û rêz. Kurdistan 24 bînerekî baş heye li Ewropayê û taybet vî bajarî. Çawanî başî. Sihet çawa ye? Kak Welî xelkê kî li tu? Xelkê Zaxo. Oho Tu bi xwedê vêrê xweştir e yan Zaxo? Xwedê Zaxo. Pirê pirê. Zaxo xweştir e bes pa welê hat. Jiyan jiyan kete bara. Jiyana me kete vêrê û yani her em Ey dinyayê. Xerîb bin Zaxo. Ey dinyayê ey dinyayê. Ma te hezar car ava bitin. Keyfa min bû çi hat? Min pisyar kir. Gotîm kesekî Kurd restoranta çi kir nîva restoranta xwe dîkorê Kurdî danaye. Ev ev pêngaveke geleka ciwan e. Ya spas. Çawa çi mesele ev mesele çawa peyda bû? Xwedê min diviya piçekê hema kulturê me yê Kurdî restoranta me de nîşan bidin wekî xelkê biyanî jî bête yanî bibînitin em jî me kulturê xwe ye em jî xwedan kultur in ne ma em bes bê dewlet in em me xwedan kultur in xwedan welat in. Em ne hewanteyî ne. Em ne hewanteyî ne belê. Hizir nekin em welatê me gelek maşallah serkeftiye wî law ez qurban bi hemî bi hemî tiştê jiyana xwe. Bû nimûne we çi kir? Xwedê gelek keyfan tê. Rastî te vê teke tu sehkê Googlê û YouTubeê wana, Instagramê wana hemiya xwe dikine tê de têne vêrê xas bo risma. Yanî kîlê hemiyê yanî çi restorantê te kiya me nabêjim wisa bo tazehiyê hebitin. Yanî xelk hemî dibêje. Kev dîkore kesê nîne. Nîne, dîkor nîne ne. Gelek baş e. Bo nimûne restoranta te rexek te kiriye kultur, kulturê kurdî û rexek jî te kiriye rêniştina normal ya ya Almanya. Belê rast e. Ew çine kî li tirîne xwarê pitir? Yet yani bi aile tên pitil vê trîne xwe rastî te bê te gele hejê Heş wê dikim çi sakîne gelek baş e diyala welê Zaxoyî bo axiftinê sehbet xweş in dîwan xweş in ey te Alman in Belê Lûke dîkorê wan gelek ciwan e sehkê hêsîl ke û lev ev deme gote vê level man e level in level e va wekî me havîniya çêkirî vêrê Ev vêrê havîniye Havîniya ji ber keprêt me za Kurdistanê me wesayê çêkiriye te zanî Pencerê tenê. Pencerê tê de. Û ev êrîş te zivistanî ye. Zivistanî ye. Zivistanî ye. Hallo. Er meinte, dass Sie sehr schön gesetzen haben. Ja. Das ist für unsere Fernseher, ne? Vielleicht mal. Ja, thank you. Thank you. Genau. Gelek baş e. Danke schön. Te çi gote min çi negot baba te gelek te gelek Ne mane bija axivina Almanî wisa ye. Dirêj bî. Ya me bêjit încanê rîniştî lazim e bêjim yanî bi Almanî bêjime wa. Erê û dirêj bû. Belê. Dirêj gelek baş e. Dîkur gelekî ciwan e ev dişeke tenê malê berê bav û kala çi mal nebûn ev dîkure nebît. Ha mala me xwe banê to garî te bûn û esîr bûn ev bûn ne gelek baş e. Ta Franskê tenê ji kî nayne çi erda nemayne bextê Xwedê. Xwedê me peyda kirin. Mane Allah bavê xelkê şaraza. Tiştekê bivê tiştekê çêke til dîv keve de înşallah dest xwe veyîne te. Gelek baş e. Welîd ez gelek destxweşiyeke mezin te dikim. Spas kim. Xwarinê te bû nimûne saet çend heta saet çend vekirîne li verê? Xwedê em saet 11 nîvro vekirîne heta dehî şevê. Keyfa min gelek tê dema dibînim kesekê me yê Kurd ev yê kulturê me Kurdan nîşa xelkî bidin em Rêniştî bûn wêre henê min dît wê tenê bi Almanî dine gudo eve nanî ser sêlê çi dikin çi digot digot ney gudo min jî got ey eve gel min Alman bû min got çi dibêjin ney gudo gotî eve Kurd got nanî sab dîrokê ser sêlê çi dikin got ney gudo zilamê jî xwe hêbet girtî kir gotî ya me dikin min gotî diyar e bet şekê mezin e bûna bes can e. Heş heş xwarinê tewa dikin. Xwedî panê xwarinê me dixwin erê wela. Lê tiştê ji xwe re nexweştir bû min ew e. Dema em kurdekî dibînin taybet genc û em zanîn ev e çendîn sal e li vara dijît û mafê penaberiyê newergirtiye. Ew bo me gelekî dilêş e.